Eve yek ji dahênanên du xortên bajarê Duhokê ne ku pêş hatina vayrosê koronayê bo Herêma Kurdistanê, ewan hizir di vê çendê de kiriye ku kabînekê dirust bikin, her kesekê xudan rih hat û çoyê di nava evê kabînê de biketin bihête teqîmkirin. Werin em û hîn pêkve çîroka evan her du xorta bizanîn. Xebat û bendewar arezûya wan dahênana amîrên destkird e. Rojane di nava evê dukana biçûk de çendîn taqîkirina dikin. Li vê dawiyê kabîneka teqîmkirina mirovan dirust kiriye ji ber berbelavbûna vayrosê koronayê. Zêdetirî 15 rojan li ser kar kiriye û 400 dolarên Emrîkî lê xerc kirîne. Çendîn cara daxwaz li fermangehên hikûmî kiriye ku harîkariya wan bikin, ew dê li ber dergehê her fermangehekê kabîneka wesa dirust bikin, pêxemet xelkê bajarê wan yê parastî bîtin, belê heta nûke ew hatîne piştguhavêtin. Lê bedaxewe heta nûke ku me dane du ciheta, her du ciheta ku ku hiceteke wisa derê xistiye ku nebûna tiştekê bi neberketî, ev amîre ku hatiye rawestandin nûke li ber derê dikana min e, elhemdulillah bila her wisa bîtin. Her çi nebîtî bête def min jî dê teqîm bît. Bînîn hêdî hêdî li welatê me yê berev wez'ekê nebaş veçîtin vayrûsê vî koronayê. Em rabûyn me hizir vê çendê de kir ku heger kesek bêtin vayrûsek pê ve bîtin an bête teqîm kirin ka dê çawa bîtin. Me hizir vê çendê de kir ku em vî cîhazî vî amêrey kar bînîn. Evan her du gencan ne bi tenê ev kabîne dirust kiriye, çendîn dahênanên dî amade kirîne weko vekirina dergehan bi pencemora xudanî. Karê destî ye bi xwe. Yek ji wa ev e em bêjinê basme. Şolê basmê bes mehellî ye ev e. Bi vê hilbîtê bi vê divemrîtin. Ev e şolê mehellî ye ev e salih û mucebit wê ne. Ev e bi 9 voltiye şoltiye di heta 12 voltiya. Ev e yek ji wa alermiya ye ku me bi du cora çêkiriye bi 9 voltiyekê şoltiye di 12 voltiyekê jî kar biketin. Bo girtin û vekirina dergeha. Bo yekem care li ser astê parêzgeha Duhokê du xort kabîneka wesa dirust kin ji bo xweparastin ji vayrosê koronayê û nexşê dirustkirina evê kabînê wek harîkariyeka mirovayetî bo çendîn welatên korona lê berbelav bûy hinartiye. Kawa Umer Dengê Emrîka, Duhok.